هجمارek Kurdên Ermenistanê di sala 1937 û sala 1988 ji Ermenistanê hatibûn sürgûnkirin li vê herêmê li Genceyê cîwar bûne. Gence her wiha wekî paytexta dewleta Kurdan a şeddadiyan jî meşhûr e ku ji destpêka sed sala dehan heta dawiyê sed sala 11 hukmranî kiriye. Gundê Qedilî nêzîkî 30 kilometre li Rojhilatê Gencê ye û yek ji wan çar-pênc gundan e ku rewendên Kurdên ji Ermenistanê lê bûne niştecî. Şeniyên gund têkelin û li gel Azeriyan dijîn. Em malê Kurmanca vira kusa derbêjim da 30-40 malê Kurmanca hene. Bavê min ez xwe vira da 62 salî da vira da bûme. 49 salî hatine min 47 salî binê hatine ewna. Ewna ji Rewanî hatine. Ji Ermenistanê. Teyze, navê te çi ye? Li gund bêdengiyekê heye. Zeviyên wan dûrî gund e û peraniyê gundê niha li ser kar in. Malê ku em lê bûn mêvan kêfxweşiya xwe bi hatina tîmê Rûdawê vene dişartin. Rûdav ser cava hatiye mala me. Cara yekiye kanaleke Kurmanca tê mala me gundê me dikişîne. Em dixwazin kanala Rûdawê bibe dengê me Kurmanca Azerbaycanê. Em pêncî salê da vira yaşamışdibin, em Kurd. Kanalê Kurda nehatire hetayî naka. Roja îro kanala Rûdawê hatiye hûn ser çava hatine. Kanala Kurmanca ne em dixwazin Kurmanciyê da nolî Kurmanca bê nekirşê da. Şeniyên Qediliyê rewşa herêma xwe rewşa Kurdistanê û ya cîhanê ji nêz ve dişopînin. Ji ber ku piraniya wan çar ziman Kurdî, Azerî, Tirkî û Rûsî dizanin, ji jêderên midyayî yên ji her çar zimanan agahiyan werdigirin. Li dîsa jî ciyê kanalên Kurdî li gel wan taybet e. Ve gelek spas dikim. Bira bijî hemî Kurdistan, bira bijî navda Rûdav. Ez xwe şexsen ez her car jî seyr dikim vî kanalê. Hêdî em hîm didin Soranî zî hîm dibin. Da dinêr da xeberdana Kurmancî Soranî em da hêdî her zimana zî fehm dikin. Kanala Rûdawê me re daha da xweş e, zimanê me ye. Dixwazim wê kanalê bibînin. Em jî fehr dikin ku kanala me Kurda ye. Em şon e. Hêvî û daxwazên Kurdên Azerbaycanê bi giştî û şeniyên gundê Qediliyê bi taybetî ew e ku Kurdistan û dezgehên midyayî yên Kurdî wan ji bîr nekin û rewşa wan bi awayekî objektif rûmal bikin. Kamî Şeddadî, Rûdaw, Azerbaycan, Gence, gundê Qedilî.